Doktor Ehmed Tayîb Şêxê Ezher di fetwayekê de radigihînît ku Ewropiyan hukmê ehlî fitre dê bi ser wan de hête bicihînan lewra Xwedayê mezin wana siza nadetin. Çunkî peyama pêxemberê Îslamê bi awayekê şaş û xelet gehiştiye wana. Rojnama El Misriyûn ev deng û basa belav kiriye û pêştî hingî li pitirya mîdyayên wî welatî ev fetwaya hatiye belavkirin. Şêxê Ezher di wê fetwayê de ê dibêjîtin, Ewropiyan çi pêzayînek nînin li ser Îslamê. Ewa ku dibînin jî bi rêka şaşeyên televîzyonan e ku kuştin û kiryarên xirabên diye. Lewra heman ew hikûme dê bi ser wan de hête bicihînan ku bi ser ehlê fitre de hatiye bicihînan. Çunkî peyama Îslamê negihişte wan, anku Xwedayê mezin dê çawa wana siza det li demekî gelên Ewropa wêneyê pêxember û Îslamê negihiştiye wana. Şêxê Ezher di pişkeka diya fetwaya xwe de radigihînît, ev çende ji kêm û kasiya zanayên ayînî ye ku ew peyame negihiştiye yan bi şaşî gihiştiye wan.